Serokê Komeleya Karsaz û Pîşesazên Rêkxistî ku jê re dibêjin VOSIAD her demê behsa Wanê dike, her demê dilê wî li ser Wanê dişewite, her demê dixwaze Wan bibe bibe stêrkek li vê deverê. Em ê binêrin ka ew ê çi ji me re bêje. Kek Şemsedîn tu gelekî bi xêr hatî. Gelek sax bin, mala we ava be. Ji bo îro em we li navenda Wanê li Keşûniya ku geştiyar lê herî zêde cihekê wiha xweş xwezayî em we bi nêvan dikin em gelek kêfxweş in. Me got madem em hatine Wanê divê Kek Şemsedîn were ji me re behsa Wanê bike ji ber her demê yek rojeva te heye ew jî xizmetguzarî ye li Wanê bi rastî tu her demê daxwazê dikî ji hemû aliyan xizmet bo Wanê were kirin. Divê çi ji bo Wanê were kirin ku a ev navenda Kaşûnê bibe navendeke navdewletî yanî ji deverên din jî xelk werin? Belê. Berî her tiştî ez ji temamî temaşevanê we re silav û rêzê xwe dişeyînim. Her car me li ser înternetê, li dijîtalê hevpeyvîn çêdikirin. Me behsa rindiyê, xweşiyê Wanê bi we re bi devkî dianî ziman, lê îro hûn bi xwe hatin we bi çavê xwe, bi kamerayê xwe dîtin, tiştekî gelek xweş heye. Çawa ku hûn dizanin ev navenda keşûniyê nêzîkî 10 sal beriya niha bi derbarê 5 projeyê mezin yê hikûmetê de hatin çêkirin. Ew projeyî projeyê gelek baş bûn. Evan jî ji bo geştiyariyê gelek baş bûn. Yek fuar kongre merkezî bû, yek muze bû, yek jî eva bû, yek jî tekstîl kent bû, yek jî projeyeke dinê bû. Ji bo van ew ê van navendê geştiyariyê baş herî ku derkevne pêş dinya tev bizanbe, geştiyar tev wene vira, Razemeniyê bin erd gelek kêm in bi rastî. Yanî jêrxane lawaz e ne, zeîf e. Belê, belê gelek zeîf e, gelek zeîf e. Vê gavê yanî haya dinyayê li vê xweşiyê tune, vê xweşiya xwezayî tune ye. Gereka ku em vana bidine naskirinê, mala we ava be ku hûn jî îro li vir in, temaşevanê we yê ku nas nekin jî vê navendê bibînin, meraq bikin, werine vê derê. Em wana bi nêvan bikin, em ê gelek pê kêfxweş bin. Li her alî de, li aliyê em bêjin pêşesaziyê de, aliyê geştyariyê de, aliyê tarimê de, heywancîtiyê de jî wan navendeke gelekê baş e. Lê mixabin razemeniyê bin erd gelek kêm e. Xizmeta wê nayê kirin mixabin. Meselen havînan Bi rastî mêvanê me yî beriyan ha jî got otêl 100% tije dibin. Çima hûn nikarin yan jî berpirs çima nikarin zivistanê jî vê yekê bikin? Yanî bihêlin zivistanan jî hemî otêl tijî bibin, geştyariya zivistanî berev pêş biçe. Yek navend heye lê têrê nake bêguman. Mesela nikarin navendên zêdetir weke vê çêkin ji ber berf ez dibînim Hema li her derê heye. Belê belê. Bi rastî navend ne eva tenê ye. Ev ciya jî cihekê vê gavê gelek xweş e. Lê belê cihekî ku ser baş lêkolîn nehatiye kirinê. Ew cih heye Wanê ev keşûniya geştiyariyê dikare bi şeş meha berdewam bike. Her tim berfa wir heye. Her tim berfa wê derê heye. Çawa ku li vê derê jî bi erzan maliyeta wê çêbiye wextê ev navend hatiye bi sazkirinê wisa bi kar anîne. Vê gavê tu biçî Dêra Extirmanê jî xwezayiyeke xwe yê rindiyeke xwe yê başqe heye. Tu biçî Şelaleya Muradiyê jî tiştekê wisa heye. Tu biçî kê derê yanê çar mevsîman xwezayê xwe, rindiyê xwe, başiyê xwe wan navendeke wisa ye. Lê mixabin nehatiye naskirinê, razemeniyê bin erd tune ne, ji ber wê ez ber xwe dikevim. Gelek cara jî mala we ava be, bi rêya televîzyona we, bi rêya sosyal medyayê, bi rêya twîtterê van tiştên Wanê yê baş taybet em tînin ser dîmenan. Kek Şemsedîn, mirov meselen hate Wanê, divê mirov li vir çi bike, ku bibîne, çi bi xwe re bibe? Belê. Bi rastî ku hûn zivistanê hatin vê derê, xwarin vexwarinê van Wanê gelek xweş in. Masiyê Wanê hûn dizanin teybet in. Ê goştê Wanê hûn dizanin gelek teybet e. Ê xwarin vexwarina wê, goştê wê, masiyê eşkirî, ê penîrê wê. Ji te re bêjim nanê tendûrê yanê gelek tiştê teybet yê malan hene li Wanê. Cihê dîtinê jî gelek zaf in. Mesela Dêra Extermanê bi teybet ji ku navendeke Ermenan ya wan miletê dinê ew cihekê karargah e lê sed cihê girêdayî Dêra Extirmanê hene ku were dîtinê. Dêra Extirmanê biharê dîmenên cuda zivistanê jî dîmenên gelek cuda ne. Yanê wan her cihekê wê xwezaya wê wek cinet e ku bête naskirinê bi rastî. Yek ji hedefan jî armancan jî ew e geştyar ji Başûrê Kurdistanê jî bêne vir. Wê pêwendiyê hûn çawa datînin? Hewlên we hene meselen hûn bihêlin ji wir jî hejmareke zêdetir ya geştyara bêne vir. Ji ber li wir bi rastî ev berf nîne, ev navendên kaşûnê nînin. Havîna meselen goleke weke Gola Wanê nîne. Hûn çawa dikarin ji wir geştyaran bikişînin? Bi rastî yanê vî milî de çawa min gotî dewlet zêde hewl nade ku navbera kurdan de têkiliyê tîcarî munasebetê çandî jî werine kirinê ew danûstandina yanê bi berxwedana saziyê wek me weya ê dinê özel sektorê bi vana çênabe gere bê gelemperî dewlet li ser vê bisekine ku danûstandinê van gela wene çêkirinê. Îca mala we ava ku bi rêya televîzyona we ku em dizanin temaşevanê we bi gele bi qedr û qîmet hene ewalê ku me temaşe dikin hûn jî gelek caran tînin ser ziman bi vê rêyê bi dilxwazî werin evan cihana bibînin keşf bikin ku gelê me yê Kurdistanê jî were vê derê bi geştyarî em wana mêvandar bikin. Ez gelekî kêfxweş bûm kek Şemsettîn Bozkurt Serokê Odeya Bazirganî û bibore xwedî Vosya dibû awenewsa komeleya komeleya pîşesaz û karsazên organîze ya Wanê tu mêvanê me bû gelekî bi xêr hatî. Zor spas.